بله تماشاوان نیجا گوتنا کردستان جاره کدن لپارلمنتویا ترکیه بو سدما تبلی هویان از بچما جم پارلمنتری HDP برز قدری یلدرم ج انقره و نها لگل مبه برز یلدرم دم باش جاره کدن اف گوتن بو سدما پرسکریکان دهندری پارلمنتویا ترکیه ده وکه گلک جارین بریوی و گوتیه بخوا وکه دیروگزانه کی سلطان سنجر بکارانیه آتاتورک جی بکارانیه و داوی اردوغان جی بکارانی دیگه گوتارین خوده جبوی چه رایا گشتیا ترکیه فری و گوتنه نابه Yani raya geçtiği Türkiye ji Kürdistan'ı ji libendiye ku ev çevtiyen han ben sere rast kırın. Diseri de ez dixwazim viya bibêjim min do di axaftina xwe ya parlamentoyê de jî anî ziman min li wê derê jî got Kurdistan wekî eyalet wekî herêmeke birêvebirî ne ji aliyê Kurdan ve hatiye damezirandin ji aliyê Tirkan ve hatiye damezirandin. Di sed sala dozdehan de çawa ku do jî em sersekinîn Sultan Sencer Sultanê Dawîn ê Selçukiyan e û Tirkên îro jî wekî nevî wî nevî Çirçekên wî ne. Sultan Sencer di damezirandina eyaleta Kürdistanê de 16 bajar veqetandibûn û paytextê ve eyaleta ku ji 16 bajaran pêkte paytextê vê eyaletê jî bajarê Beharê bûn. Eger ku kameraman karibe nîşan bide niha di dest min de Pirtûka Hamdullah Mustewfî heye. Pirtûka Hamdullah Mustewfî bi Farisî ye navê wê Nuzhetul Qulûb e 700 sal berê jiyaye Nuzhetul Qulûb xwediyê Nuzhetul Qulûbê Hamdullah Mustewfî divir de ev ji ber ku belgeyeke girîng e ez dixwazim raya giştî jî bibîne û bi rêya we kameraya we herkes bibîne divir de babê duem dibêje yani beşa duem em bibêjin der zikrê buqayê Kurdistan yani derbareyê eyalet û herêma Kurdistanê de ye. Li vê derê ez dixwazim van her 16 bajarê wê bê agahiyên ku wî dane ez hema bînim ziman. Yek jî alanî, a di duam Yişter, a sisiya Behar ku paytext e, a çara Xeftiyan, a şeşa Derbendî Tac Xatûn, a şeşa Derbendî Zengî, a hefta Dirzebil, a heşta biburin her ya heşta Dinever, a nehan Sultanabad Çemçemal, a dehan Şehrezur, yazde Kirmanşahan, dozde Girindi Xuşyan, sezde Gengever, çarde Maideşt, pazde Kırsin, û 16 Westam. Yani 700 sal beri di Nuzhetul Qulûbê de ku min nîşanî da Nuzhetul Qulûb xwediyê wê Hamdullah Mustewfî dibêje ku Sultan Sencer bi navê Kurdistanê ev eyalet ava kir û ev her 16 bajar jî jê ra veqetandin. Ev Kurdistana Selçukiyan bûn. Lê Kurdistan gelek dem di ser wê gêre derbas bû em bêne hinekî serdema me. Kurdistan ne biten? Belê em ê bêne serdema me Serokkomarê Tirkiyeyê niha Recep Tayyip Erdogan jî di parlamentoyê de gelek caran navê Kurdistanê anî got di gelek belgeyên Osmaniyan de jî ew nav heye di tomarên parlamentoya berê de jî ew nav heye wê demê kesî dengê xwe nekir çima dema HDP wê gotinê dibêje AK Partî li dij derdikeve? Na dema ku pêvajoya aştî û çareseriya Kurd
Kurdî di rojevê de bû û Serokkomarê Tirkiye Erdogan jî wekî mîmarekî vê pêvajoyê piştî Birêz Öcalan wek em bêjin mîmarê duyem yan jî her du bi hev re wekî du mîmarên vê pêvajoya aştî û çareseriya pirsgirêka Kurdî bû. Wê demê dema ku MHP jî, CHP jî û AKP jî, HDP jî behsa Kurdistanê dihat kirin, bertenk nedihatin nîşandan. Lewra ew pêvajoyekî aştî û çareseriyê bû. Lê piştî ku pêvajoya çareserî û aştiya pirsgirêka Kurdî ji hortlê rabû û çawa ku Erdogan bi xwe dibêje min ew xist dolaba cemedê yani min ew pêvajo xist dolaba cemedê êdî peyva Kurdistanê jî careke din qet bikar nanî piştî ku wî bikar nanî îro kadroya AKP jî di meclisê de bi dijwarî, bi tundî û bi xezeb, bi qahr li hemberî bikaranîna vî navê disekinin. Lê dîsa dixwazim bibêjim ku lazım e mesela Kurdan, mesela Kurdistan'ı ne gire daye bu pêvajoyê vebe. Eğer ku pêvajo îro hebe Kurdistan hebe, sibe pêvajo tinebe Kurdistan tinebe, pêvajo hebe zimanê Kurdî hebe, pêvajo tinebe zimanê Kurdî tinebe. Yani evya samimiyet û rastî û dürüstiyê nîşan nade. Gelekî spas sendamê parlamentoya Türkiye ji fraksiyona HDP Birêz Qedrî Yıldırım ji Ankara paytexta Türkiye mêvanê me bû zor spas.